Anlatacağım tek şey tamam mı? Evê dawayê dest pê kiriye û me bi vê dawayê re xwe nas kiriye. Em karin bêjin me bi tûmê insanetiya xwe hemî tiştê xwe di riya vê dawayê de nas kirine. Îca wextê me ev riya welê heqîqî û ev edaleta spehî dît me bi her miqamî me berê xwe da vê dawayê me got rê û xilasiya me demekî li vê riyê re ye. Bi ti delîla xilasbûna me vî miletî nîne encex vê riyê de xilasbûna me heye. Baweriya me bi vê dawayê hat û me berê xwe da vê dawayê piştî me berê xwe da vê dawayê tabii em di çavê dijminê xwe de gelek hatin xuya kirin. Tedarî li me kirin, em gelî êşandin yanî em nikarin hemîçkê bênin ziman. Em hatin girtin û hatin îşkence kirin û taliyê me nêrî em jî weke ew 17,000 insanê failî meşhûr cinayet şehîd ketî ez jî lîsta wê lîstayê de bûm, wê lîsta wa de bûm. Miheqeq yê ez jî şehîd bêxistama. Hê qedera min nehtibû çi bû welhasil ez girtim û berdam welê ez nîşa hinka kirim. Weke min ho bêjê evel ev e hûn ê holê bibin. Ez berdam bavê min got min kurê min bi Xwedê tê ji kuştinê re berdane bireve. Wela ji Cizîrê derketim. Lê ne ne ez ti dera nas kim ne ti dera zanim. Ev e deh heyvin sê heyvin ez ji hefsê derketî. Ez ti dera jî nizanim. Welhasil ez revîm wê rojê de. Eynî rojê de ez derketim. Xwedê min bilêda xwe biriye ez hatim Stenbolê. Gidîşa min û memleket bû ew êdî ez neçûm. Du sala vê de gurbetçî mam. Piştî gurbetê nû ku min çû mal anî, zarok anîn vê de. Rehmetî jî keçik bû. Wextê hat vê de me li mektebê nûka qeyd kir. Navê wî min li nifûsê, ez çûm nifûsê min got navê min lê kirî, min ji kî dê lê kir. Ez 88 ez çûm Suudê Erebistanê, çûm Emrê. Wextê ez çûm Emrê li wê dê em hatin qapiyê Ererê de em hêviya otobusê bûna loqentê rûniştim. Li wê dê loqentê de yek havalê min derket. Însanê yurtsever bû û însanê partilî li wê dê hebûn wî çaxî. Ew şev bû wextê ilk serhildana Cizîra Bota û Misêbînê û Bêlgê dest pê kir û welê Siçremîşî wa da bû eyn wê şevê el wir bû. Ewa rabû we havalê elcem wa banta Xelîl Xemgîn dan min hediye. Got Xelîl Xemgîn ewa li ser hogir û çiyayê Sasûnê dibêjê ew hediye dan min. Got tu însanî yurtsewer î. Xelîl Xemgîn vê dê ev banta hejmara dagir bû wextî Xelîl Xemgîn çû Sûdê Erebistanê şixuliye. İşçi olarak wê dê şixuliye bant ji wan re dagirtibû. Ew rabû ew bant hediye da min, me ew kasêt anî û wê salê Xwedê rehmetî da. Havalê Hoyir bi heşt havala re çiyayê Sasûnê ber xwe dan. Min rabû min navê wê kasêtê rehmetî kir. Îca wextê min navê kasêtê rehmetî kir, dema ez çûm nifûsê qeyd kim, nifûs memûrî jî wî çaxî Cizîrî bû, kurmanc bû. Got Memed abê bi Xwedê yasak e ez nika binivîsim. Ez nika binivîsim û serê tê bikeve vê belayê de nayên qeyd nabe, ez qeyd nakim. Ez çi çi binivîsim bêje. Min got Oxur binivîse. Navê yê bin wî re Şervan bû. Niha jî em bêjinê Şervan kimlikê de Şîrîn min daniye. Yanî ev zarokê min ê piştî me xwe nas kirî pê de çêbû min hemî navê Kurdî li wa kirin maalesef dewletê vî çaxî qebûl nekir. Rehmetî digot ez ê te bidim mehkemê navê xwe biguhorim. Û şehîd ket negiha navê xwe biguhore. Însanî gelek sakîn bû. Welê. Zû bi zûkê xeber nedida. Xeberê wî welê li boşê nebûn. Însanî gelekî welê sakîn bû. Nav zarokên min de yê ne yê kiçik bû yê bin ser yê kiçik re bû. Lê belê en min hişê dikir di qelbê min de min ew qeyd kiribû di dilê xwe de min hiş min hişê dikir lê min ti ca nedida xuya ki ez holê hiş te dikim. Ema Min ti ca dil nedihişt ez qelbê wî bişkênim. Ewî jî heyata xwe de xeberek nedikir. Nedizanî xebera bike. Û hinga gelî te aciz bikira yê bigota ya sitar. Kelîmayî ev bû. Ya sitar pê ve kelîme devî re dernediket. Kelîmek nebaş devî re dernediket qet'î ye. Însanekî welê dil nefs bû û gelek hiş zaroka dikir. Kariya zarokê keçik bibe ev zarokê neviyê min hemî li ser milê wî mezin bûne. Heta birê wî wa digotinê digo ya we dadiye zaroka. Digo hewe çi jî. Hiş zaroka dikin. Ehlaqekî yê wî welê hebû. Yanî însanîk welê dilxweş bû, însanîk xwe bi însana dida qebûlkirin. Yanî însanîk zana bû, xwendevan bû. Xebera me jê nebû. Yalanis birê wî dizanîna. Ji birê xwe re gotibû heta birê xwe yê ji xwe meztir re gotibû tu jî min re were. Ew çiqas bû Emraniya li cem eletîçîkî dişixulî ew çiqa bû nedihat mal. Roja eyda haciya bû minêrî hat. Ê kurê min te heta niha çi re nedihatî mal tu kî dê vebûyî? Got wela ez hatime. Tê vê dê diçê ev beqalî bin me re heye çê xatirê xwe ji wî dixwazê bêje ez hatime û dê ez ê biçim xatirê te. Em nizanin. Roja eyda ewil bû ez hatim yê li mal ez xwe pêşiya wê roja ewil hatibû. Tu tenê mayî mal de tu çi dikî kurê me? Got la ez tenê mam mal de. Min got rabe em çin ez û tu diya te biçin eyda xwe hate. Got de kam rab. Em çûn eyda wê telefon jê re hat. Me nêrî telefon jê re hat. Got ya bo rabe em biçin hevalê me badikin me. Min got temam kurê me. Em hatin birê de got, got baba ez ê heyva Eylûlê Xwedê heskê biçim tercîha xwe dirêj bikim eskeriyê. Min got ev e çend ca tu dirêj dikî? Ne hemî şeş heyv in. Tu yê biçî şeş heyvê xwe bikî û bêyî bes dirêj ke. Got bi Xwedê rojî jî bê min ji we re eskerî nekir. Êdî min dey nekir. Min got kurê min were ez dikanekî eletîka ji te re vekim. Madem kî tu ostayî û tu dixwînî, tu li ser wê jî dixwînî û got baba îşî pêşiya min e, ez îşê xwe evî îşî bigirim, Xwedê hez kî ez ê pişe bêjim te ji min re dikanê veke. Min jî got xey îşê eletrîkê ye, min got niyeta wî ew bû. Xwedê em em ji xwe em hatin mal, got yadê got çi ye, got ka Çequlat hene ku got hin ka bi deme ez ê bim şavalê xwe yê îşir he. Diyayê got temam wey kêlokî çequlat tê hebû dayê kir çentê xwe de got ka çarpênc gora jî bi deme. Min got ez bêjim çarpênc gora tu yê çi jê bikî yê bêje bavê me min siqişmîş diye le hemî tirsa ji min dikê. Min dil nehişte bêjimê. Min got kurê min ma tu êvarî nayî mal? Got na wala ez êvarî nayê me. Û ez li vê dê bû min êrî hat çenteyê li piştê li vê dê ba kir baba baba. Min got çi ye? Got ev e çom bi xatirê te. Min got de here oxira xêrê kurê min Xwedê silametê bidê. Xwedê dîtina me û wî got ew. Çûyîn ew halê çû. Ji xwe hesaba 11 meha filan Gîzlî qirar danîn ser dawa me. Me dikir û netiye yaw ev gîzlî qirar çi tişt e? Mana wê çi ye? Ka ji me re bêjin sebeba wê çi ye? Em çend cara me baş vurmêş kir me got em bi wan re biştexlin ka çi re gîzlî qirar heye randewo nedan me. Ehmed Davutoğlu Berî niha bi çend salan ku eyer ez Suruç qetilamê konuşsam go bilmem ne olacak Türkiye'de. E me go em çiqa çon mehkemê me go ka bila Ahmet Davutoğlu bê. O azındaki peqlewan neydi onu bir çıkarsın biz de bir göreliriz. Ka çi ye? Mane çi ye? Dawa çi ye? Belki hema yürekê me biraz su sertmiş bike. Belki hema bêhna me ferah bibe. Malesef avukatê me, miletê me hingî em çûn mehkemê me ev dawe vekir er hakim red da. Ev ve 11 sale em diçin mehkemê her mehkema me de bi tüm soruê me bi tüm tiştê me en sonê red dike. Naxwaze derkevê. Îro dawek wey Suruç dawasiyê sebebê gelî qetilama çêbû. Yanî ew olayî wê bû destpêka gelî tişta. Ew ateşkesa mesela ev şerê 40 sala dewam kirî di wê ateşkesê de Di wê surecê de eva ev wîn çewrimîş kir kî bûn sebebê gelî qetil'am dî heta weke îro nûkanê ateşkes çêbûye. Eger hingî dawa Surucê dewlet ser bisekiniya, Derê xista açiqê ku qetlîam çênedibû. Gar qetlîamî çênedibû. Sultan Ehmed qetlîamî çênedibû. Beyoğlu çênedibû. Hevalanî çênedibû. Çi derê ne çi der gelek. Bi tûmê van qetlîama sebebê wê ew der. Çon du polîs wê dê kuştin. Got întiqama Sûrûcê hilanîne. Ya xerîbana Sûrûcê Yê yê halê xwe ve neçikî de çin intiqama hilin. Va bêbextiya va sineta têxin yanî vê dawayê örtbaz dikin. Tu mê leyîstokê wa ev tiştê mezin çêdibin. Yanî sorun mesela hemî çî difitilê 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 tê ser Kürt sorunê disekin. Hingî derkî tiştî çêbe bê ser Kürt sorunê disekinê. Niha parçelemişkirina CHP û ev qesinetê hene mesele Kürt sorunê ye. Bi tûmê va qetil'amê Orta Doğu de çêdibin hemî Kürt sorun. Aşîtî çi quh tişta li dinyayê de çêbê xilaseka wê dîsa bi aşîtiyê çêdibê. Ti tişt nemaye bi aşîtiyê çênebû. Di destpêka vî şerî de Abdullah Ocalan dibêje ez barişê dixwazim. Me divê ez silaha deynim. Tê bîra min 93 de em li hefsê de bûn. Tek tereflî ateş kes kir. Heta Mehmûd Alalan milletvekîlî bû got Got ecêba apo ketiye îxanetê got em ê biçin weke qoyina em ê biçin stûyê xwe deynin ber kêrê û bila dewlet kêrê bavjê stûyê me. Hingî jî Abdullah Ocalan tek tereflî got eger niha yek hebe destê me bigeze silaha bavêjim, silaha berdim. Heta weke îro Abdullah Ocalan Li lê digeriha yek destê wî bigire va silaha bavjî. Paşî tiyê çêkê. Yanî silah li desta de bibû weke çi weke yanî em nedibêjin mecbûr bûye yanî silaha deynê ji bo parastinê mecbûr bûye. Yanî nekî zeîf bûne, nekî lewaz bûne, nekî ew bûne. Ji bo parastina xwe digot eyer ji roja destpêka silahê ve gotiye eyer hin yek hebe destê min bigire ez ê va silaha bavêjim. Niha ev avêtina va silaha, ev danîna va silaha bi vî şeklê kî kirî di wê dê de şewitandî, ev şeklê he İlk defa li dinyayê de tiştik çêbûye. İlk defa tiştik welê çêbûye kî her kes baweriya wa pê bê. Şüphesiz her kes baweriya wa pê bê ve hinek cahilê me dibêjin ala zayîf bûne, hinek dibêjin mecbûr bûn nekarîn. Ne, mesele ew nîne. Ji roja serokatiyê dest avêtî silahê. Weke miho bêje wellahî tu ne layiqê vî destê min î lê em mecbûr bûme. Heta weke îro wê dibêje. Yanî ne mecbûr bûa serokatî silah nedigirt ve ew mecbûriyetiya xwe jî niha li vê dêre çavek dît rehnî li wê dêre ewa xwe danî. Û ez bawer nakim serokatî ji vê pê de gava şûnde navêjê. Nabêjê carî dî em ê rahijin silahê. Ne serokatî, ne partî û ne ti kes. Em bêjin dewlet eyer baskiyê li wa bike û ser wa de biçe mecbûr in xwe parêzin. Mecbûr in xwe parêzin. Eyer va silah anî danî û ti tişt destê wa de nema, dewlet bêje wela ez ê fersetê bikim, ev ez ê ser wa de biçim dîsa wa bikujim. Ne pkk yê ji pkk mastir û bêhtir yê vê tiştê dest pê bikin. Tiştê yê pkk nekir yê nûka çêbin. Yanî ev halk rabûye, hişyar bûye. Nekî xilas bûye. Xilas nebûye. Evî halkî Lingê we erd girtiye. Îro li dinyayê bi tûmê dinyayê de ye. Xapandinê berê nemane. Xilas bûne. Ema kêmasî çiya helqê me heye? Helqê me di kelîmê giran dibêjin. Dibêjin nav xwe de dibêjin hev. Yek dibêjin hûn xapandin. Ev kelîme giran e. Û ya di duwê hinga yek kevê kêmasîkî de bêjin filan kes bû îxanetçî. Îxanet kelîmesî, xapandin kelîmesî bila ji nav miletê me re bê va kelîma nebêjin hev. Kelîme gelî tehl in, gelî giran in. Em dixwazin miletê me hinkî pêşkentî bê, zana bê, ji xwe re fêhm kê. Ez ê örnekî bêjim. Dibêje rojkî zelamkî got Min kir û nekir miletê min biya min nekir, xeberê min nekir ku ez ê ji ber miletê xwe ji vî vî gundî heyî ji vî memleketî birevim derkevim biçim. Qey sorumliyê wî miletî bû hey axayê wî bû hey çi bû got rabû got ez ê ji ber milet birevim biçim. Got ço semta darkî hat. Darê got filan kes tu kî tu yê çi bikî kî dê vebçî. Got bi Xwedê Miletê min xeberê min nake, ez ji ber miletê xwe revîme, ez ê biçim. Got ka were were. Got tu çil min nabêjî. Got el vê dê ez ev dara he. Miletê vê dê bin saha min rû dinihê û menfîetê ji min dibînê û datênin min bi kuça jî. Dema ji bin saha min radin datênin min bi kuça edîse tişta didimo. Ez tiştê xweş didimo. Ew datênin min jî dîsa ez tiştê xweş didimo. Niha mesela serokatiyê jî ev e. Serokatî dibêje ev însanê datênin me jî em ê dîsa tiştê xweş bidin wan. Ev milet kuça tavêjê wê darê. Ne we? Heke muhine cahil bê mihê kuça bavêjê dara xwe. Dara tu li ber siha wê rûdinî, tu meywayê wê dixwî. Niha serokatî jî ev e. Niha daxwaziya me Aşîtiya em dixwazin. Wextê mehkema Sirûcê mehkema ewil nebû ya di duwê bû. Mehkema di duwê bû em çûn hakim ji min pirsiyar kir got tiştî tu bêjî heye. Min got sayîn hakim bey tişta ez bêjim nîne. Min got binêre me bi xwe xwe kurd nedaye dinyayê Xwedê em kurd dane dinyayê. Ew Xwedayê em dayî hûn me qebûl nakin. Gunehê me çi ye hûn vaxa qetilama li ser me dikin hakim bê? Heker hûn qebûl nakin herin bêjin wî te çi re ev kurd dane dinyayê? Hûn çi bikin bikin, hûn qetilama bikin, hûn me bikujin, hûn çi ji me bikin em ji aşîtiya xwe nayêne xwar hakim bê. Veceya me em însan in, em însanetiyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, em wehşîtiyê naxwazin. Ev însanê ji xwîna însana têr nabin, weke vampîra ti elaqederê we bi însanetiyê re nîne. Însanetî ew e kî qîmetê însana bizanibê, însan qîmetê însanî bizanibê. Veceya me Xwedê Teala Em dane em însanetiyê bigirin. Em însan in, em însanetiyê dikin, em kurd. Em ji însanetiya xwe dixwisirin. Îca keça min, Xwedê çi dibê bila bibê, em barişê dixwazin, em silahetê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin. Bariş bi tirkî ye, silahet bi erebî ye, aşîtî bi kurdî ye. Ev her sê ziman e. Em va her sê ka dixwazin. Yanî bi her sê zimana eva dibêjim. Îca Xwedê Teala aşîtîkî welê spehî bêxê di nava miletê dinyayê hemîşkê de. Em xweşiyê dixwazin. Em nexweşiya dinyayê naxwazin. Wellahî çiqa ez diçim wê mehkemê. Ez dibêjim ya Rabbî te ewlad acîsiyê nîşa çavê kesî nekî. Ez dibêjim hakim û sawciya hûn jî dahîl. Xwedê nîşa çavê hewe jî nekê. Me dîtiye kes bila nebînê. Wextê em ewil çûyî mehkemê rê wa dade nebû. Ewa hefsê ji me re girtibûn em çûn hefsa Urfayê me em li wê de mehkeme dibûn. Hinkî qerebalix aile dihatin. Salkî du sala ew aile hemî her hatin boş hatin boş hatin boş hatin nêrîn. Niha êdî kes naçe mehkemê jî. Çi ye ecêba çi ye naçin? Umûd û baweriyê me ti bi wan mehkemê neman êdî. Keç mehkeme bar nake êdî. Ma edalet kî de em ê kî de edaletê bîn. Olay kelîmeyê min ê dawiye ev in. El vê dê tekrar vatkim Suruc ailesiya bila mehkema xwe dewam bikin, bila dev jê bernedin, bila xwe xweyî derkevin, wellahî ew li xwe xweyî dernekevin, ti kes me xweyî dernakeve. Hinga em li xwe xweyî derkevin, her kesê me bibîne, her kesê me nas dike. Hinga em li xwe xweyî dernekevin, Xwedê ti kes me nas nake.